Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji pêxemberê ummetê jiyana pêxember aleyhissalatu vesselam em gihane behsa avakirina dewleta Îslamê. Yanî piştî ku ji Mekkê hicretî Medînê kir wê li wê dirê bingehê dewleta Îslamê wê babijê. Bingehên civak û dewleta Îslamî. Civak yanî mana civaka însanan. Divê çawa me bi hûrandî berê me derbas kir. Karê pêxember, silafa Xuda lê bê, li Mekkê dawet û teblîx û diyarkirina dînê Îslamê bû. Yanî wî 13 salê li Mekkê çi dikir? Dawet dikir, teblîx dikir, dînê Îslamê ji wan re diyar dikir, eşkere dikir. Bingehê wê, tewhîd, eqîde, behsa cenet, cehenem, qiyamet, baweriya bi yekîtiya Xuda. Di vê rêyê de bi etbaê xwe ve yanî tevlî yê ku îman pê anîn, etba yanî ku pey şopa wî ne, her cure îşkence û eziyet dîtin. Pêxember û hevalê xwe her tehlîkê eziyetê dîtin. Neyarê wî zehf û bi hêz bû. Ji xwe zehf bûn û bi qewet jî bûn. Etbaê wî hindik û zeîf bûn. Cihekî ku wî û etbaê wî kom bike nebû. Cihekî ku ew û etbaê xwe tê de kom bibin nebû. Yanî weke dewleteke wan nebû. Lê belê vaya bajarekî mezin bawerî pê aniya, behsa Medînê dike, û di rêya dînê wî de canfeda û malfeda ye, canê xwe jî û malê xwe jî fida dike. Jê re alîkar û destekdar e. Ev metropol civakek serbixwe ye, yanî ew bajar civakeke bi serê xwe ye. Heyîn û neyîna xwe kiriye destê Xwedê û Resûlê wî de. Heyîn û neyîna xwe kirine destê Xweda û Resûlê wî de. Muslimanên Mekkê bi Muslimanên Medînê re yanî muhacir bi ensariyan re li cihekî kom bûne û bi hev re bingeha civaka îslamî pêk anîne. Bingeha civaka îslamî pêk anîne yanî dewleta îslamî. Ji bona vê mesûliyet mezintir û girantir bûye. Êdî mesûliyeta mislimana barê wan berpirsyariya wan êdî giran e. Lewra êdî bi barê dawet û teblîxa dîn re barê hîmayet û rêveberina vê civakê jî ketiye ser milê wî. Mesela berê li Mekkê barê çi tist wê pêxember û ashabîya de û teblîx ne wilo. Lewra êdî bi barê dawet û teblîxa dîn re ji xwe ev barê henê ku teblîxa dîn dikirin îce vê carê barê hîmayet yanî hemandin û û rêveberina yanî yonetima vê civakê jî ketiye ser milê wî. Êdî vê carê wê dewletê ava bikin ê vî miletê xwe û dewleta xwe birêve bibin. Û pêkhatina civaka îslamî jî lazim e civakeke îslamî pêk bênin. Damezrandin Civak çi ye Seyda? Toplum. Toplum. Civak. Civat yani civak. Erê. Erê ser milê wî û pêkhatina civaka îslamî jî damezrandin û avakirina dewleta îslamî dixwaze. Yanî wextê ku civakeke îslamî hebe çi dixwaze? Êdî avakirin û damezrandina dewleteke îslamî jî dixwaze û ew jî danîna bingehên saxlem dixwaze. Heta dewleta îslamî jî çêbê gere bingehna saxlem, asê gerem ho deynê. Naxwe ti civak bê dewlet nabe. Dewlet jî bê bingeh, bingehê saxlem nabe. Yanî Civaka qenc bê, civaka pîs bê. Civakeke pîs jî bê. Gava bê dewlet bê, dewlet jê re nebê, ew civak wê zû ji bifeşilê. Civakeke îslamî jî bê, gava dewlet jê re nebê, ew ê zevk bifelişê. Îro Misliman di dinyayê de nifûsa wan jî hemû kesî bêtir e. Milyar û nîv, du milyar Misliman in. Ji Mislimanan zêde kes nîne. Ê digel go Musliman zafî jî û goyet bê dewletê Îslamê 50 û çend heb dewletê Îslamê jî goyet bê dewletê Îslamê ê ya 50 û nizam çend dewletê Îslamê hebe û 2 milyar nüfusa Muslimana hebe û çima Musliman bin vê bindestiyê dibin. Çima naxwe Ewropa, Amerîka, Îsraîl bi her hawayî be, bi eskerî be, bi siyasî be, bi ekonomî be, bi her hawayî zora me dibe û em ê bindest bin ji wan re, ji alî sîlaha ve û ji alî ekonomiyê ve û ji alî esker ve û ji alî sîlah ve û ji her tiştî ve. Çima me bindest in? Çima zulmetê kirin? Dewletê Mislimanê çima hemû di bin herbê de ne xirab in, hilweşiyan? Ji ber ku dewlet Musliman ne xwedî dewlet in. Yanî dewleteke ku li gorî anayasa wê Quran û kîtaba Xwedê û hedîsê pêxember bin nîne. Tamam dewlet Musliman e lê bi çi tê yonetme kirin? Dewletê dinyayê hemû yonetma wa bi layqiliqê ye û bi demokrasiyê ye. Ne bi bingehê Quran û hedîsê ye. Wexta ku li gorî îslamî bana, dewleta îslamî dibêje çi dibê? Kafira ji xwe re negine dost. Dibê qanûnê kufrê qebûl nekin. Ê em çi dikin? Em kafira ji xwe re em di bin NATOyê de ne. Dewletê Mislimana hemû di binê NATOyê de ne. Di binê Birleşmiş Milletê de ne. Di binê Avrupa Birliği de ne. Çi dikevine bin Yekîtiya Ewropayê de. Ka me bihewênin. Di binê NATOyê de ne. Bê NATOyê nikarin qebza xwe bavêjin. Bê NATOyê nikarin sîlahekê çêkin. Nikarin bikirin. Dibe em ê vê sîlahê kirin NATO dibê em qebûl nake dibê temam. A di bin NATOyê de ne. NATO dewletê NATO Amerîka û Îsraîl û ev dewletê kafiran Îsraîl her çiqa wilo resmî ne nav de jî bê lê welhasil nav de. Dibe em ê hem li filan dewletê bixin, dewleta misliman a. Di bakê va dewletê diyê misliman dê werin arî min lêxin. Em eskerê xwe dişênine arî wan. Mecbûr em li binê NATOyê de ne. Amerîka, Îngiltere, Fransa herin li kîjan dewleta misliman a bixin. Mesela çûn Misirê xistin, çûn Libyayê dan, çûn Efganistanê xistin, çûn li Cezayîrê dan, çûn Yemenê dan. Mesela. Ê di bakina va dewletê diyê misliman bê werin arî me eskerê xwe bişênin, mecbûr e dişênin. A. Ê ê kayî wê misliman çilo serfiraz bin. Yani dewleta îslamî go nebe, gava di dewletekê de çiqa navê wê misliman jî bin, go anayasa wê, qanûnê wê ne kîtaba Xuda bê, ne Qur'ana pîroz bê, ne Qur'ana kerîm bê, ne hedîsê pêxember bin, qanûn ne qanûna îslamî bê, ew dewlet dewleta îslamî nayê hesêbê. Ji bona van daxwaziyan dema pêxember li Medînê bi cih bû pêşiya her tiştî dest bi danîn û pêkanîna van bingehê pêwist kir. Van bingehê pêwist yanî yê lazim. Bingeha yekem avakirina mizgeftê ye. Mizgeft bingehekî dewleta Îslamê ye. Got mizgeft nebe, mizgeft weke got bê. Meclis, mizgeft weke ku dibe qereqol, mizgeft weke ku dibe mehkema, mizgeft weke ku dibe qerargah. Yani di İslamê de wezîfa mizgeftê ne heme li mêj tê de werê kirin û here. Rojê pênc care were tê de li mêja xwe bike û derkeve. Na, mizgeft cihê hemû tiştê İslamî ya. Mehkema İslamî ya. Cihê ku qerareyê eskerî, herbê, lihevhatinê tê de were dayîn. Cihê ku tê de nîkah were kirin. Ez ji te re bêjim telîm, mekteb yanî cihê telîma dînî, ders, mizgeft cihê mekteb, jalîkî ve mekteba, jalîkî ve meclisa, jalîkî ve qerargeha eskeriyê, jalîkî ve cihê ku yanî her tiştê tê de were dîtin. Yanî mizgeft tiştekî wilo ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam ew şeş meha nano şeş roja wextê ku li Qubayê mabû. Me negot camîke kava kir. Wextê ku hicret dike ji Mekkeyê tê Medînê di rê de li Qubayê şeş roja heftîkê dimênê duî şeş heft rojî de ewil mizgeftekê çêdike û li mêja xwe ya xwe dibêje ewil li wir dike. Ne goya û ka ser xatirê şeş roja va em ê di rê de na em ê îş û karê me em ê diçin ku em hicret bikin. Ka hela bêra para em ê mizgeftê çêkin? Na. Ewil mizgeft. Lê belê ku mizgeft van wezîfa nebînê mizgeft bi hezara bi milyona jî bi feyde nake. Ku mizgeft van wezîfa nebînê weke niha sed heb telefonê te hene ku ev telefon qertê Tele ewkê şebekê lê nekevê. Qert li netê de bê. Quntor tê de nebin, deqe tê de nebin, tu nikarî pê biştexilî. Feyda wa telefona ji çi ne? Şebeke naçênî, qert nîna, ew sîm qerte bê çi ye? Qert lê nakevê. Qertekî pîs lê dikevê. Ê telefon ji çi ne? Ew kê caran tu fotografa bigirî û xilas. Bû mekîna fotografa, nebû telefon. Nebê telefona min heye, bi mekîneke min a fotografa heye û xilas. Bê kamereke min heye. Mizgeft, te dît bê Elâ innel mesâcidellâhi Innel mesacide lillahi muheqeq mizgeft ê Xwedê ne. Fela ted'u me'allahi ilahen axera di mizgeftê de digel Allah îbadet ji ti îlahê dî re nekin. Gere di mizgeftê de wekî ku mal mala Xwedê ye, gereke di mizgeftê de masaja Xwedê pê ve ti masajê dî newne îlankirin û xwendin. Lazim e ayetê Quranê û hedîsê Pêxember hemû di mizgeftê de werine xwendin. Wextê ku wan newêribin di wê mizgeftê de bê vê ayetê bixwîne lê vê ayetê nexwîne. Ev ayet li hesabê me tê lê ev ayet li hesabê me nayê vê nexwîne. Ê nexwe mizgeft nebû mala Xwedê. Wekî ku mala Xwedê gere hemû ayetê Xwedê tê de werine xwendin. Li ser wê mînberê hemû ayet newne xwendin. Ê naxwe nebû mala Xwedê. Hemû ayet nayêne xwendin. Înil ayeta înil hukmu illa lillah. Ew ayet li ser mînberê tê xwendin. Na hakimiyet ya Xuda bi tenê ne ya ti kesê dî ya. Ê vê ayetê nayê xwendin. Em newêrin bixwînin. Seyda dibê kayıtsız şartsız milletindir. Ha dibê hakimiyeta millet a. Ê Xwedê jî dibê ya min a. Ê li ser mînberê, li ser mînbera pêxember, di mala Xwedê de, di camiya Xwedê de, ez ê bêjim hakimiyet ya Xwedê bi tenê ne ya ti kesî diya, yê werin min ji wê dê bikine der û yê min bikine hepsê de û yê min ceza bikin û belkî min bikujin jî. Ê na xwe nebû mala Xwedê. Anê. Dema Pêxember silafa Xuda lê bê li Medînê bi cih bû pêşiya her tiştî niyeta avakirina mizgeftê kir. Erdek, milkê du yetîmê ku di bin kefaleta Es'edê kurê Zurareyê Ensarî de, ev du heb yetîm di binê kefaleta vî Es'edî de bûn. Weke kolesî ne? Na na. Na na. Kefalet yanî di bin hîmaya wî de ne. Mesela yetîmê min hebin. Tamam yetîm yetîm ez wa xwedî dikim ava di bin kefîltiya min de ne yanî di bin hîmaya min bin destê min de ne ez xwedîtiyê li wa dikim ez guhdarê wan me. Îdî du hebî yetîmê Es'ed hebû yetîm du zarokê yetîm ka be îdî biraziyê wî ne bê xwarziyê wî ne nasnê wî ne bê kî ne bavê wan miriye zarokê wan yetîm mane îdî li cem wî ne ev Es'ed xwedîtiyê li wa dike ev erd jî behra wa ye behra bavê wa ye ji ber her du yetîman re maye. Êdî ew erd pêxember kirî bi deh dînara ji wan kirî, mesela bi deh dînara, hingî heqê wê ew e û emrê avakirina mizgeftê li wî cihî ki erda yek tîma bû, ji dêla wê got çiqas e, hûn çiqasî difiroşin bi deh dirhema. Tamam, bi deh dînara, deh dînar dane wa, mesela bîdî bê çiqas pere dike, deh zêr. Musliman tev de bi keyf û şahî beşdariya avakirina mizgeftê kirin û pêxember jî alîkariya wan dikir û kerpîç kom dikirin û muslimanan bi pêxember re bi keyf ev beyta distrandin. Ha ev beyta hene yê. Ya Rabbî xêr xêra axiretê ya li ensar û muhaciran were rehmê. Allahümme la xeyre illa xeyrel axira fansurul ensare ferhemil ensare wel muhacira. Ew wilo di ber de ew digot wilo wek kilamekê weke gotinekê tê wextê ku moçê paleyiyê ti îşna tê di ber paleyiyê re strana tê. Êdî wa jî digot Allahümme la xeyre illa xeyrel axira ferhemil ensare wel muhacira. Erê. Maneyê wê çi ye? Ya Rabbî xêr xêra axiretê ji xêr ji xêra axiretê pê ve qencî xweşî nîna. Xweşî xweşiya axiretê ya û li ensar û muhacira were rehmê ya Rabbî. Bi vî şiklî mizgeft ava kirin û di kêleka wê de cihê sekna pêxember jî çêkirin. Wî dî pêxember întîqalî wê derê kir. Heta bi şeş meha tê me gol mala Ebû Eyyûbê Ensarî mêvan ma heta ku xanî jê re çêkirin. Di nava wî wextî de maliyê pêxember û mislimanên li Mekkeyê mayîn jî gihaştine Medînê heta hingî hê pîreka pêxember û ew nehatibûn. Û ji xeynî hinek mirovê feqîr an yên di hepsê de tu kes ji mislimanan li Mekkeyê neman. Neman. Erebên Medînê ên ku misliman nebûbûn jî misliman bûn. Îdî ê miletê Medînê ew jî misliman bûn û di sefa mislimanan de cih girtin. Yanî Ewsî û Xezreciyan, evanê Ereb û tê me got sê hebê Yehûdî jî hebûn, ew nebûne misliman. Peyre hineka bi vira bi devkî digot misliman in lê di nava xwe de kafir bûn. Ji wan dibêjin munafiq ê dirûm. Dirûm. Hineka Bi Abdullahê kurê Ubey re bi dev mislimantiya xwe eşkere kirin û kufra xwe dizî û xef kirin. Pêxember silafa Xuda lê bê li gor zahirê wan bi wan re danûstandin kir û ew ji mislimanan dihesibandin. Yan zahir wek mislimanan bûn, Pêxemberê me jî weke mislimanan bi wan re muamele dikir, lê belê her dem guhdarê pîlan û xedrê wan bû. Xayîntiya wan û pîlanê wan guhê pêxember li ser wan bû. Yanî pêxember zanîbû ku avana ne ji dil misliman bûne, bi devkî misliman bûne, bi devkî. Lê di nava xwe de kafir in, ê ji ber wê yekê nikanê pêxember vêga îslam gorî zahir diçê. Piştî ku eşkere eşkere neyartî ke îslamê nekin, tiştekî di eleyê îslamê de eşkere eşkere ku nekin di nava xwe de çiqa kafir jî bin, em nikarin bela xwe li wan bidin. Lê gava êdî derxistine derve neyartiya bi mislimanan re xayîntî ke kirin, êdî ji nû em ê Wara herbê bikin û em ê cezayê wa bidine wan. Ê pêxember rabê hê ti sûcek wa di ser sûc de negirtibê û ti xayîntîkek ji wan nedîtibê. Ê bi dev jî misliman in. Pêxember bê wela ne ji dil in hema ez ê wa bikujim. Ê ava nebû. Wê milet bê nabê wela bi rastî jî ava ne di nava xwe de kafir bûn loma pêxember wa kuşt. Wê bê wela Muhammed hevalê xwe dikuşê. Ê dê were bi serê xelkê bixwe. Erê, ê Xwedê jî gotibû nê zahir mêzênim. Û di derheqê wan de pir caran wehî nazil dibû û pîlanên wan bi pêxember dida zanîn. Quranê ew bi navê munafiq nav dan. Seta ji me re got êdî munafiq. Ha, munafiq. Mane munafiq bi erebî yanî durû. Durû. Yanî têne ba mislimana bi rûkî na û di nava xwe de li ba hev bi rûkî dîna. Mesela gelek cara ayet digot. Mesela ez ê niha ez navê Ezîz nabêjim. Lê ez ê bê ew ê ku kurikî hal û hal lê saeteke hal û destê wî dê ya. Tamam. Û basîkî destê de seyda. Saeteke hal û destê wî dê ya û tizbehekî pêrê ya. Û berê wî li halê ye. Min ne hewce ez navê wî bêjim. No no, hûn zanin ez behsa kê dikim. Ayet jî behsa munafiqa digot a halo ne halo ne îro halo ji te re gotin. Îro hinek munafiq hatine cem te halo halo digotin. Ê Mûsa, ê her kesî zanîbû ew ê ku îro hatî ba pêxember û ev teklîf lê kirî, ev tişt jê re gotiye em zanin kî bû. Ê her kesî zanîbû ku ev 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 in munafiq. Lê wilo bi nav navê wan nedibû. Navê wan nedibû. Ha. Berî avakirina mizgeftê, Musliman bi pêxember de bi pêxember re di mala Ebû Eyyûbê Ensarî de kom dibûn û wextê nimêjê li ku derê hatiba pêxember li wê derê nimêj dikir. Yanî wextê nimêjê hema li ku derê bana Wê kêlîkan me jî a li ku dê bane li wê derê bi hev re cimatî dikirin. Lê dema mizgeft ava bû û pêxember li kêleka wê bi cih bû, êdî bi mislimanan re li mizgeftê bi cemaet nimêj dikin û li mizgeftê bi hev re kom dibûn. Pêxember li ser mînbera mizgeftê teblîxa dîn dikir û mirov hînî îslamê dikirin û pirsgirêkên civakî û siyasî û eskerî û her cure bûyerên dîtir li mizgeftê meşweret bi mislimanan re dikir û bi desteka wehyê ew çareser dikir. Naxwe di mizgeftê de pêxemberê me çi dikir? Pirsgirêkên civakî, pirsgirêk yanî nexweşin, nexweşiyên nava însana, Tamam. Û yê siyasî û yê eskerî û her cure bûyerê dîtin û her texlît bûyer tiştê ku biqewimiye na li mizgeftê meşweret bi mislimanan re dikir û bi desteka wehyê ew çareser dikirin. Yanî mizgeftê mizgeftê hem wezîfa saziyek perwerdehî saziyeke perwerdehî yanî Cihê eğîtîmê, perwerda, elimandinê û dadgeh yanî mehkeme û tedbîrata, tedrîbata eskerî ku esker ordiya. Leşker ê eskerê Mislimane hazir bikin bişêne devera pêk tanî û hem jî wezîfa îbadetxanê pêk tanî. Yanî mizgeft di zemanê pêxember de hem cihê mehkemê bû, hem cihê perwerdehiyê, elmandina dîn bû, hem cihê îş û karê eskerî bû, qerargeha eskeriyê û hem jî cihê îbadetxanê bû. Ê niha êdî çi ye? Ew e nimêja xwe tê de bike û here. Bi rastî jî mana avakirina mizgeftan jî ev e. Avakirina mizgeftê jî gerek ji bo havê. Naxwe çêkirina avayiyên mezin bi nexş û zînet bi navê mizgeftê yanî em avayîne mezin çêdikin wilo nexşênin, dixemilênin bi navê mizgeftê bêyî dîtina van wezîfan û va wezîfa nabînê. Ana mizgeftê me yî niha va wezîfa dibînin? Na. Muxalifê suneta pêxember a. Ev ne li gorî suna hedîsa pêxember a. Xwe Teala dibêje Innel mesacide lillahi Mizgeft ji Xwedê tenê re ne. Fela ted'u me'allahi ilahen axera Bi Allah re di wan mizgeftan de gazî kesî dî nekin. Yanî îbadet ji kesî dî re nekin. Me jî me gotibû îbadet çi ye? Got qanûnê wî tu îcra bikî, tu tetbîq bikî. Tu emrê wî ser yê Xwedê re bigire ama te wî jî te kira Şûna Allah de te wî kire îlah, te kire şirîk ji Xwedê re. Yanî bê Xwedê çend ayet di Qur'ana pîroz de şiyandina yek herfa wê, yek nuqta wê, yek vîrgula wê gere pê newê lîstin. Bê Xwedê çilo gotiya ayetê Qur'anê hemû bê kêmanî, bê kêmkirin û bê zêdekirin gere bi wî şiklî li ser wê mînberê, di wê camî de gere were xwendin. Ê ayeta behsa heqê cîran a em karin bixwînin. Ayeta ku behsa ji dê û bavê xwe re qenc bin em karin bixwînin. Ayeta ku dibê virra nekin em karin bixwînin. Ayeta ku dibêjê sedeqa bidin em karin bixwînin. Ayeta ku dibê nimêj bikin em karin bixwînin. Ayeta ku dibê rojî, hec, zekat em karin bixwînin. Lê ayeta ku dibêje destê diza jêkin, gere were jêkirin. Ayeta ku dibêje zina heram e nêzîkî zinayê nebin ê ku zinayê bike heqê wî kuştin e yan jî 100 dar e heger nezewicandî bê 100 dar e. Em vê ayetê nikarin bixwînin. Yekî yek kuşt qisas heye gere ew jî were kuştin. Cezayê wî ne hebs e, cezayê wî kuştin e heger weliyê wî bixwazin. Yan jî. Emere Rabbukum ella ta'budu illa iyyah Ji wî pê ve ji te kesî dî re îbadet nekin îbadet jî çi bû? Weke ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ji Ediyê kurê Hatem re gotibû, Helalê Xwedê new ne heram kirin, heramiyê Xwedê new ne helal kirin. Gava em wilo qebûl bikin weke ku me waş xwe re kiriye îbadet. Yan jî Ela lehul xelqu wel emru çêkirin jî a wî ya û emirkirin jî a wî ye ne ya kesî dî ya. Yan jî weke di sûretê Yûsuf de Înil hukmu îlla lillah Hakimiyet ne ji ti kesî dî re ji Allah re ya. Van ayeta û yê weke vana behsa taxût a. Ayetê behsa taxût em nikarin bixwînin. Em bixwînin hebs e. Kuştina. Û gelek teqlîd cezayê dinê ê naxwe mizgeft neyê ji ji binê û xwe kontrola wezîfa xwe derketiye ji wezîfa xwe ya eslî derketiye êdî xwe teala mizgeftê carekê dî bigerîne ser eslê wê amîn. Wa axiru dawana enelhemdulillahî rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rebin ku Rebbê alemê ye.